tu hevalê min ê nêzîk î. Û min divê tu jî bizanî. Da te jî ageh li xwe hebît. Dê kozî jî bêje te min kire meraq. Rastî ez dê bi cih hêlim. Tê negihiştim. Çawa bêjime te an ku ez tê mirim. Çi? Tu ji dev doktorî? Erê ez çûm. Gote me îlaca te nîne. Û doktorên welatên dî? Ne ez neçime dev doktorên dî bes ez ser çûme doktorê dêrê. Gotê îlaca me gotî ne. Gotê û dewletên dî welatên dî erdekî îlaca min lê hebît. Gotê îlaca te li çar de nîne. Ah Xwedê. Çi nîne? Bi xwe neke xem. Xwedê bi rehm e. İnşallah silamatiyê bi te firêket. Goç, ma kes bimirim Xwedê bi rehm nîne? Estağfurullah. Rast bêjî. Tu zanî piştî min zanî ez dê mirim bû min gelek nexweş bû. Jiyana min wekî xurfeka qufil day û tarî lê hat. Paşê min hizira xwe kir û got, Heta kengî, heta kengî çaverê mirinê bim? Lema min tobe kir û ez gelek bi rehm ketim. Piştî min tobe kirî xiyaneta xelkî ez bêzar nedikirim. Min digotî, Diyallah ez bi xwe nakeme xem. Bo diyar ez tenê dimirim û ew dê bo har û her di sax bin. Nûke feqîrekî bînim bê hemdê Xwedê bi eciz bim. Her kesekê mişkilek, tiştek, xemek hebîtin ez gelek hez dikim harîkariya wî bikim, mişkila wî bo wî hel bikim. Wekî dijî ew mirov û hevalan xirab û ew karên xirab ew jî hemî min dihêlan. Û ez berdewam çime mizgeftê hemî nivêjê dixwe jî bi cemaet dikim. Jiyana min xir wisa hate guherîn piştî min zanî ez dimirim û min bes dest bi başiya kir. Belê min kem tiştek tenê may. Ew jî piştî ku min zanî ez dimirim jinî min tewbe kir. Erê wisa tewba min qebîl e? Wek ya dizanim hindî mirov li cîhanê bidin û tewbe ketin tewba mirov ya qebîl e. Elhamdulillah. Dê ez ram çim divê ca xwe kem. Gelek spas bi te jî. Xwe te neke. Weşe dixtêrin negote te heta çend rojê dî de mirî. Niza wala got bît rojeke dî bît 20 salê dî bît bes Xwedê zan kengî. Çawa? Min hema ji wekî te. Min negote te îşa te çi ye? Û rastî ne sax nînim. Te ez tê negihandim. Rojekê ez rabûm hate bîra min ku ez dê mirim. Ez rabûm û çûme dev dixtorê min gote dixtor tu tişê tiştekê wisa bikey ku ez jiyana xwe xirim mîn me sax bû her û her û çi car nemirim. Gotî ne em neşên vî tiştî bikeyn. Paşê min gotê û welatên dî hinde dixtor hene tişên tiştekê wisa bikin mirov min te sax bû her û her û çi car nemirî. Got nexêr kes neşê vî tiştî biket. Anku bi kurtî bira ev jiyane sefer e û mirov bi mayekî bi tenê tê de. Û dê her mirîtin. Ma ya muhîm e bizanî kengî û kîrê.